Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ji bilî rewşa aborî ya xerab lê krîzên berdewam di warê xizmetguzariyên sereke yên jiyana rojane de rewşa xelkê xerabtir dikin û êş û azaran zêdetir dikin. Krîza sotemeniyê jî li bajêr yek ji krîzên berdewam e û ti çareserî jê re nehatiye dîtin. Li gorî jêderên xwecehî krîza mazotê li bajarê Hesekê berdewam e û her ku diçe zêdetir dibe û welatî neçar dibin ku zêdetirî sê demjimêran li ser sireya westgehên sotemeniyê rawestin ta ku para xwe di riya karta elektronî re wergirin. Û serbar kir ji ber berdewamiya krîza sotemeniyê hejmarek ji welatiyan neçar dibin ku mazotê ji bazarê bi 1700 lîreyên Sûrî bikirin di dema ku nirxê mazotê li westgehan 525 lîreyên Sûrî ye. Wate bi zêdebûna 1175 lîreyên Sûrî ji nirxê mazotê li westgehan. Krîzên berdewam di warên xizmetguzarî û tenduristî û sotemeniyê û avê şahidhal in li ser rewşa xelkê li bajarê Hesekê. Bê ku ti çareserî ji krîzan re were dîtin. Bi tenê gazinên welatiyan zêde dibin û nerazîbûn zêdetir dibin. Û li gorî çavdêran krîzên rêbazkirî û berdewam ji aliyê rêveberiya PYD li Rojavayê Kurdistanê yek ji sedemên zêdebûna pêla koçberiyê û di encamê de bi dehan welatiyên Rojavayê Kurdistanê li ser rêyên koçberiyê canên xwe ji dest dane. Serbarî guhertina demografî li deverê.